علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dersa me Qur'anî Kerîm Sûreyê belê Sûreyê çi bû? Sûreyê Me'aric. Sûreyê Me'aric û ayeta 19 û 35 bi qederê ku em karin bigînin hev em ê bixwînin. Belê. Rabbî alemê wiha dibêje innel insane xuliqa helû'an. İnsan hatiye xuliqkirin li ser yani yapıya wî helû'e. Helû yani zû ecele, zû diguhore. Zû degiştibe. Yani mesela em ana şu dibêje îza mesew şerru cezû'an ve îza mesew xeyru menû'an. Yani wextê xerabîkî tê hemen qîre qîrê dike. Wextê başîkî bi serda tê hemen tedî îja men'e dibe. Yani zû diguhore. Divê filan kesê yani çiqa nuneke, çiqa zû diguhore. İşte insan yapıyı wisa ye. İnnel insane xuliqa helû'an. İnsan hatiye xuliqkirin ku zû diguhore. İza mesew şerru cezû'an. Wextê ku em bêjin belakî, musibetekî, nexweşînekî, tişkî were serî wî cezû'an dest dike qîre qîrkirinê dike. Hewarê dadixwe. Ve îza mesewil xeyr. Lebê. Seyda ew îza mesewil şerru cezû'a ew mehelle mensûb e newsa ji ber ku tefsîra helû'an e. Ew ew i'rabê bêje ew. Ew i'rabê bêje. İ'rabê îzayê bêje. Ve îza mesewil xeyru menû'an. Û wextê ku îja em bêjin sıhhetekî Xweda bidê, malekî bidê kê, tiştekî bidê kê, tedî viya çawa ye? Ev ye menû'an wî ew kê hanê nade insanan, jê insan jê istifade nakin, timae cimriye pintiye. İllel musallîne, illa insanê dindar, insanê mişkar, insanê muttaqî xaric. Jê tê fehmê ku innel insane muttaq, girtiya Xweda li wê de jê gotiye muttaqî insan insanin, Loma yani ey kafir mümin tev illel musalline jê istisna dikin. Akine musalli ellezîne hum ala salavatihim daimun. Ev ê ku li ser li mêjê xwe daîmî, li mêjê xwe dikirina li mêje da dewam e. Yani kesintisiz bê aram dewam dike. Û wellezîne fî emwalihim haqqun ma'lûm. Û wan kesê ku di malê wan de jî heqekî bellî heye, em bêjin mesela zekat e, veyahut fıtrene û veyahut mesela heqê ku li ser wan in, evan heqê bellî. Heqê wacibî zêde. Heqê wacibî bicî Evana lîsailî wel mehrûmî. Ji bo ne ev ê recûkar ê ku dixwazin jî û mehrûm jî yanî ev ê ku riyê wan nade, muhtacin jî riyê wan nade ji insana bixwazin ew mehrûm. Wellezîne dîsa musallî kî ne? Wellezîne Xweda hê jî tarîf dike والذين يصدقون بيوم الدين بيوم القيامة. Ev ê ku roja qiyametê tesdîq dikin, bawer dikin. İmanin cazîma. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. Ev ê ku ji ezabê Rabbê xwe jî ditirsin. Beyne xewfî ve recayî. Çima? İnne weka ku bêje lienne dibe illeta. İnne ezabe rabbihim geyru me'mûnîn. Çünkü ezabê Rabbê wan meriv jê neemîn e. Yani kî kare ancak insanê bêbawerî ji ezabê Xwedê emîn bin. Tu kesek ji ezabê Xwedê ne emîn e, yani mümkün e ku bikeve ezabê Xweda. Aloma tiştekî ku meriv jê ditirse her an mümkün e bi serê meriv de were, a yani meriv jê digire bitirse. Loma ku evana jî mişfîqûn e, inne ezabe rabbihim xeyru me'mûn dibe illetê mişfîqûn. Belê. Wellezîne hum li furucihim hafizûn. Wan kesê ku yani li ser erzê xwe muhafıza dikin, şerefa xwe, namûsa xwe, heysiyeta xwe. Namûsa xwe re muhafıza kar. İlla ala ezwacihim. İlla li ser pîrekê xwe, illa li ser zewcê xwe, ew ma meleket eymanuhum ya wan cariyê ku dibinê mülkiyeta wan de ye, fe innehum xeyru melûmîne. Ew li ser vana nayên lomekirin. Belê. Femen ibtega werae zalike. Kî taleb bike ji viya wê da, fe ulaike humul adûn. A ew in ku heddê xwe derbas dikin. Ew in tecawizkar. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وان kesê ku ji emane kelimeyekî divê dan bajar bikin. Mine xaliq du heba helal kir. Newara yek jê ezwac du meleket eyman. Ji vana dîsinde kesra şehvetê bi çi bibe heram. Em derbas dikin. Belê xulam. Wellezîne hum li emanatihim ve ahdihim. Seyda ew go ezwacihim ya. Ê. Ezwac û meleket eyman başka tune. Yanî helal ev her du ne başka mubah tune ye yanî. Seydayê Mela Ehmed tu çi dixwazî bêjî kerem ke? Ey tebetawî çû çima? Tamam em derbas dikin. Belê. Wellezîne hum li emanatihim we ehdihim raûne. Wan kesê ku ji emanet û û sozê xwe wa emanet û wan soz û û anlaşmayê ku dikin a ji wan re rîayetkar in bi cih tînin. Yek emanetekî bide balê ya anlaşmakî bikin û sozekî bi hev re bidin evana bi cih tînin. Ya emanet tiştê ku Teala bedena xwe daye meriv, ji mal ji ewlad her tişt emanetê xwe daye. Emanetê Xweda tenê nîne ez olan qey emanetê evda nabe ku evdekî jî emanetekî deyne. Başde evana emanetê Xweda emanet daye meriv mer heqê vî emanetî gerek ciyê wî de xulas be. Emanet emanet genel e genel. Yanî dibe heqê evda û Emanetê Xweda û evê evda tev jî be, firq tune a. Yek malekî xwe. Her kesî di cihê de gere xulanmiş bike. Yek malekî malekî deyne ba te bi emanetî, tu gere emaneta wî re xiyanet nekî a. Û wan muahedê ku ehedê ku meriv kirine gere bi hev re gerek jî muaheda bi Xweda re ku meriv kiriye soz daye ku me ebdê te ne gere em ji te re taetê bikin, gere haya me ji vana jî hebe. Mezlûm ama tu hev dibî bi evê Xweda tenê va dizeliqînî, ev însana ji eynî firq dina. Belê. Wellezîne hum bi şehadatihim qaîmûne û wan kesê ku şadeyiyê xwe jî bi cî tînin. Yanî wextê şadeyîkî were ser wan wê şadeyiya hanê bi rastî, bi heqî bi cî tînin. Wellezîne hum ala selewatihim yuhafizûne a wan kesê ku Li mêjê xwe jî muhafaza dike. Ê te dî mesela derbas bû got çi? Got welle we deqekî. Cîkî de derbas bû. Ala salatîm daîmûn. Ha ala salatîm daîmûne û ala salawatîm yuhafizûne wê ana firqê têke navbeyna van her diya ew ê ji ber ku Zemexşerî pêşî re bêje em ana behs nakin. Ulaîke fî cennatîn mukremûne a vanan e ku li cennetê tê îkramkirin ji wan re Îzzet û îkrama wan tê girtin. Urîde bil însanî en nas. Mexsûs ji însana nas in, am e. Felîzalîke ustusniye mînû îllel musellîne ji ya tê îstîsnakirin. Yanê dibe ku kafir û musulman tev bin. Wel hele'u sur'etul ceza'î a înde mesil mekruhî we sur'etul men'î înde mesil xeyrî. Yanê zû sebir nake, zû dest bi hawar hawarê dike, wextê ku tiştekî naxweş were bi serî wî de, ya jî we sur'etil men'i inde mesil xeyrî, wextê ku îja qencîkî jî pê bibe hemen dest pê dike û kojotiyê dike û ew pintîtiyê dike, efendim heq û hiqûqê Xweda û ebda te bi cî nayê. Îja ev ya hela hemen Apar topar, ecele ecele, vî tiştî heme dest pê dike. Ev ya ji ku tê? Min qewlihim, ji qewlê ereba ku dibên naqetun hîlwa'un yanî serî'u seyrî. Ev naqeta hanê hîlwa' e yanî çi? Ey serî'u seyrî. Wisa zû bi rê de diçe. Serî'etu seyrî ninasin. Lebê? Naqetun serî'etu seyrî bigire. Na, naqetun hîlwa'un serî'u seyrî. Yani Serî'etü seyrî Seyda. Erê serî'etü seyrî û yanî hîlwa' bi mana serî'a. Belê. Wa an Ehmed bin Yehya qale lî Muhammed bin Ebdullah bin Tahir mel hele'u. Ehmed bin Yehya divê Muhammed bin Tahir ji min pirsiye, Muhammed bin Ebdullah bin Tahir gotiye hele'u çi ye? Xweda di Quranê de gotiye helû'en. Ev helû' çi ye? Hele'u. Hele'u. Çi ye ka li mana wî bêje? Fequltu qed fesserehu Allahu Ve la yekûnu tefsîrun ebyene min tefsîrî. Xwedayê Teala baş xwe beyan kiriye. Tu yanî tefsîrekî ji tefsîra Xwedê beyantir tinekî. Ew çi ye? Ve wellezî îza nalehu şerrun azhere şiddetel ceza'î ve îza nalehu xeyrun bexîle bîhî ve mene'ehun nas. Wextê ku belakî bi serî wî de were hemen dest bi hewarhewarê û qîreqîrê dike û wextê ku qencîkî ya malekî tiştekî jî îja were. Jê re hemen dest bi timayiyê dike û dest bi pendîtiyê û dest bi kojotiyê dike. Wel xeyru, îca di vir de gotiye we îza mesehul xeyru, xeyr el malu wel ghina û dibe ku mal û zengînî û ew be. We şerru meqsûd bi şerrê çi ye? El fiqru a feqîrî ye. Veya got, a îca em bêjin meqsûd ji xeyrê es sihetu û wel meredu, meqsûd ji xeyr û ji şerrê sihet û mered e. Ha kîngê? Îza sehhe. Xeyrê sihet, şerrê mered. A. Îza sehhe el ğeniyyu mene'el ma'rufe. Wextê înzanê însanê ku saliqlî ye, zengîn bibe, men'a çi dike? Men'a qenciyê dike, nade. Û we şehe bi malîhî û timayê malê xwe dike. We îza merîde ceze'e we exeze yûsî. A. Û îja wextê ku nexweşî bikeve hemen qîreqîrê dike û dest pê dike, wesiyeta xwe dike, efendim ez çûme û wesayîre. Belê. Belê me wa wa bikin halbûkî îro ew jî tune we. E. Wel me'na Yanî îro mesela ana mesel em bêjin wa havîne merik pirê wan zekata nadin. Di ber mirinê de bêje law ew qa malê min zekat dayî hebîye min nedaye heqê min bidin. Ku bike wesiyet bike baş e hema kes wesiyetkî nake wele min nediye kirine. Belê. Ez wan ji malatiya gunda derketî im dî dikin nakim kêfa xwe ne. Bise. Wel me'na enne el insane li îtharihi el ceza'a wel men'a ve temkînihima minhu ve rusûxihima fîhî keennehu mecbûrun aleyhima metbû'un. Me'na ev e. Însan ji ber ku hep dijbêre ji xwe re tercîh dike qîreqîrkirinê û men'a ku mal mal di riya xwe de bide û we temekkunihima minhu we rusûxihima fîhî ji ber ku ev cî girtine ev ê qîreqîrkirinê û vê timayê tê de cî girtiye û tê de kok berdaye sankî keennehu mecbûrun aleyhima sankî ev ye cibiliyeta wî li serê hatiye kirin û metbû'un tê de hatiye hatiye tebîet û bîye exlaq jê re. Ne ku haşa Xwedayê Teala van tişta kiriyê kê, çingî ku Xwedayê Teala van tişta kiribê dibe fiîla Xwedê. Haşa Xweda li ser fiîla xwe çawa wê rabe wî tiştî şermeze bike, evî tiştî qinamîş bike. We keennehu emrun xulqiyun, sankî ev ye emrekî xulqî ye di însan de, we zarûriyun xeyru îxtiyariyun. Zarûrî ye ne îxtiyarî ye. Halhal ne wisa ye ama yanî pirî wisa tê de cî girtiye mevê qey ku indî bîye exlaq jê re. Ama halhal însanê ku xwe ji van dûrima xelas dikin hene. Ke qewlî Teala xuliqel însanu min ecelîn. Însan yanî ji ecele hatiye xulqkirin. Yanî xulqiyeta însan yaratilişa wî li ser ecelê ye. Yanî terefdarê ecelê ye. Di tebîetê wî de ecelekirin heye. We delîlu eleyhî, delîla ser Yanî hîtî tebîen, teb'en, eceleciye, eceleciye li bên xuliqe min ecel. Ha, belê. E delîl ku em bibêjin ne ku berra haşa xwe ev fi'la Xwedê ye, Xwedê wisa kiriye. Ku em bêjin we delîlu eleyhî ennehu hîne kane fil betnî wel mehdî, wextê ku di zikê diya xwe de be, di dergûşê de be lem yekun bî hele'un. Tu ecele kirin kî tişkî pê re tune ye. Weliennehu zemmu weliennehu zumme wellahi la yezummu fi'lehu weliennehu zumme ye seydan. E weliennehu zumme. Xudayê Teala Ev helem hatiye zemkirinê ji teref Xwedê. Ev ê fi'la ana hatiye zemkirin. Ê Xudayê Teala ji fi'la xwe zem nake. Wallahu la yezummu fi'lehu. Ê ji ber viya em dibên. Xwedê be xulq fi'la Xweda be. Ê wê gavê Xwedê Teala dimekî va behsa wî ya ku ew heye û zema wî dike li ser nebaşiyê behsa wî nebaşiyê dike. Îro fi'la Xweda be ev zema nêga çawa Xwedê Teala fi'la xwe zema fi'la xwe dike? Viya cewaba wî dida. Belê. Ve delîlu aleyh îstisnaul mu'minîne. Delîl li ser viya ku Xwedayê Teala mu'mina jê îstisna. Yanî ku ev ya tebîet nîne, xulqiyeta Xwedê nîne, ev ya tebîetê însana ye. Delîl li serî îstisnaul mu'minîne. Xwedê Teala mu'mina qetandiye û tiye îlel musellîn xaric. Erê. Belê, belê. Werin xorê. Ellezîne, ew kîn wan mu'minê, ellezîne cahedû enfusehum, ku cîhadê bin, cîhada mezin, cîhada ekber, bi nefsa xwe re kirine, we hemelûhe alel mekarihî, û hemle nefsa xwe kirine li ser tiştê kêfa wê naxoze, û we zelefûha anî şehewatî. Yani çi? Ve zelefuha yani wê men'i kirine. Mena'uha ani şehvet. Hatta lem yekunu cazi'inen ve la mani'inen. Hatta ku ew bixwe nebin ku qîre qîrê dikin û nebin ku wer heq û huquqê ku li ser wan heqê malî men'i bikin tima'iyê Yani bikin. Cazi'e wexta ku bela bê serê wan cazi' ninin, ji Xwedê dizanin, wexta ku Xwedê mal bide wan jî mani'ê heq û huquqan nî. وعن النبي صلى الله عليه وسلم شر ما أعطي ابن آدم شح هالع وجبن خالع. En nebaşe tiştê ku tê dan ji benû Adem re ev tima'iyeka bi ecele û wecibnin xali'un û tirseka ku xali'e. Xali' çi ye Seyda? Xali' dibê Seyda yanî en ew şiddeta bixulê ya. Ha. Ew e. Cibin, cibin, cibin tirs e ez olan. Çawa? Cibin tirs e, tirseka xali'un. Ba dibê kî an Ebî Hureyrete şerru ma fî'r-reculî şu'un hali'un ve cibnun xali'un. Sali'un. Eş-şu'u eşeddul buxlî vel-hele'u eşeddul cez'i vel-muradu eş-şehîhu yecze'u cez'an şedîden ve yehzunu alâ dirhemin yefutuhu ve yehrucu anil çîkî ve yehrucu an yedihi yehrucu an yedihi. Seyda vel xali'u ellezî keennehu xuli'a fuaduhu ku qelbî wî hatiye derxistin ji cî wî li şiddetî xewfî ve feze'iha. Wisa tirseka ku mere divê qey tediye yek jekî re dê kuro pirî ditirse hindik me qelbî wî qelbî wî bisekine, qelbî wî biteqe ya ziravî biteqe, ziravî biqete. Xuli'a mana teqandin nîne, xuli'a hatiye derxistinê. Ê tirseka ku hindik maye ku qelbî wî ji cî wî derê ha. Belê. Belê. Fe in qulte eger tu bêjî keyfe qale ala salatihim daimune sümme ala salatihim yuhafizune. Got dewam dikir ser li mêjê xwe peyda dike li mêjê xwe muhafize dike. Mana wî çi ye li pey yer got? Qultu mana dewabihim aleyha en yuwazabu ala edaiha la yuxellewne biha we la yeştexilune anha bi şey'in min eşşewaxil. Yani dewam dikin li serê muwazib in. Yani daîm eda dikin ala edayê. Edayê li mêja xwe daîmî dikin. La yuxellewne anha qet'î we esla ji li mêjê xalî namînin we la yeştexilune anha meşxûl nabin ji li mêjê bi şey'in ti tiştekî min eşşewaxil. Herangî bî dunyewî tiştekî wan ji li mêjê meşxûl nikare bike ku li mêja xwe berdin. A ev ya daîmûn e. Yani yuwazebûn e. Li ser li ser li mêjê li ser edakirina li mêjê yuwazebûn e. Ev ya daîmûn e mana wî wisa ye. Kema ruwiye an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem efdalul ameli edwemuhu ve in qelle. En qencê emela ev ê ku bi dewam be welew hindik be jî. Îca we qewlu Aîşetu radiyallahu teala anha kanet ameluhu dîmeten. Emelê Pêxember sallam dibû yanî wisa bi dewamî bû. Emelekî bi dewamî bû. Ve muhafezetuhu aleyha. Îca muhafezekirina li mêjê me got dewama wî ev e. Muhafezetuhum aleyha wellezîne ala salatihim yuhafizûn. Muhafezekirina binê dewamuhum aleyha ewa bû. Îca muhafezekirina wan ser mêjê en yura'u isbagel wudû'i leha ve mewaqiyetaha. Xwe şik destmêj bikirin û di wextê wê de bikin ve yuqîmû erkanaha û ruknê wê bijî bînin ve yukmîlûha û wê temam bikin bi sunenî ve adabîha ve yehfezûne minel îhbatî bi îqtirafil measimî û muhafaze bikin ve yehfezûha li mêjê muhafaze bikin minel îhbatî ku ev emelê li mêjê sewaba li mêjê mehû bibe bi çi bi îqtirafil measimî ku meriv gunekî bike ku emelê merivê li mêjê mehû bibe aviya dîqat bikin muhafaze bikin. Feddewamu yerci'u îla enfus selewatî li mêj bi xwe yanî ew kompîla kirina li mêjê tê dîqatkirin di dewamê de. Ema wel muhafezetu îla ehwalîha yanî şert û şirût û adabê wê û wextê wê û destmêj û rukn û erkan û ew ew kê li mêjê. Belê. Hequn me'lûm. Heqekî melûm e ku heye ji wan re di malên wan de, ew heqê melûm çi ye? Huwe zekatu, zekat e. Çima? Lienna muqedderetun melûmetun. Zekat e ku hatiye teqdîrkirin, hatiye ölçmîşkirin û bellî ye. Ew sedeqetun ya sedeqekî ye, yuwezzifuha er-reculu ala nefsihi yueddiha fi ewqatin melûmet. Yanî gotiye, mesela ez ê her me her me filan örenciyê hanê, filan feqîyê hanê ez ê ewqa ez ê tayînekî bidim. Ez ê tiştekî bellî bidim filan kesê. Filan feqîrê hanê tê ez ê torbekî arvan jê re bistînim. Ji xwe kiriye muwazeb ku daîm di wextekî melûm de dide. Belê. Es-sailu, îja me got çi? Lis-saili wel-mehrûm. Sail kî ye? Ellezî yes'elu. Wel-mehrûm, ellezî yete'effefu anîs-sualî, evê ku xwe digire, rî wî nade, dîlenwîş bibe, bixwaze. A feyuhsebu xenîyen, tê hesabkirin ku zengîn e. Û feyuhremu, mehrûm dimîne. Belê. A yuseddiqûne bi yewmiddînî, me got ku çi? Tesdîqen bi e'malihim. Bi emelê xwe tesdîqa axiretê dikin. Yanî piştî îmanê pê anîne, tabî düşünca Mu'tezîlî ew e ku îman îbaretê ji gotina bi dev û emel jî emel jî perçekî ji îmanê ye. Ha loma ku dibê yusedîqûne yanî yu'mînûne îmanen sadîqen bi yewmîddînî ew tesdîqen bi emalîhim. Bi emelê xwe radibin viya didin tesdîqkirin. We îstî'dadîhim lehu û çawa dikin? Xwe hazir dikin ji roja dîn re. Aviya tesdîqa wan e. Yek bêje ez bawer dikim qiyamet heye û jê re xwe hazir neke, sawaş heye xwe ji sawaşê re hazir nake. Belê. We yuşfîqûne min ezabî Rabbîhim û ji ezabê Rabbê xwe jî ditirsin. Belê. We i'terade bi qewlihî i'tirad kir inne ezabe yanî cumleyê mu'terîde inne ezabe rabbihim geyru me'mûnîn cumleyê mu'terîde olarak di navê de hat ey la yenbexî li ehedin we în balexe fi't-ta'ati wel-îctihadî a la yenbexî jî en ye'menehu nelayîqe çiqa meqamî bilind be ta'etê welew pêxember be jî welew welî be ewliyayê Xwedê be jî a ku ji ezabê Xwedê emîn be nelayîqe. Ve yenbexî en yekûne mutereccihen beynel xewfî ve recaî, Gere vî însanî tercîh bike vê tirsa hanê di navbeyna xewf û recayê de be. Yanî hem umîda ku wê Xwedayê Teala babe cenneta xwe hem jî bitirse ku dibe ku Xwedê min bike ezabê jî. Belê. Quri'e bi şehadetihim ve bi şehadatihim. Her duya jî hatiye xwendin. Ve şehadetu min cumletil emanatî. Yanî şehadet bi xwe jî şehadeyî ew jî yanî qismekî ji qismê emanata ye. Emanetekî li ba te heye tu îxanetê pê re nekî tu wê şehadeyê di heqî heqê wî de tu îstîmal bikî şehadeyê bidî. Îja go di pey ku go we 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 bi ehd çi bû? Wellezîne lîşhadatîhim lîemanatîhim we ehdîhim raûne û te re ji bo lîşhadatîhim Wellezîne lîemanatîhim we ehdîhim raûne û wellezîne lîşhadatîhim qaîmûn ê şehadatê li pey emanetanî û hal hal şehadet jî perçek ji emaneta ye. Îca zikrul xasî ba'del amî îtîmamen bişe'nil xas. Ey wisa beş. Belê. Îca got, Weşşehadetu min cumletil emanatî, Şehadet ew jî ji cumlê emanat e. Yanî ew jî perçek ji emanat e. Ama çima wê zikir kir wexesseha min beynîha di navbeyna wan emanata teva de aniye şehadetê zikir kiriye îbaneten li fedlîha ji bo çi? Ji bo beyana fedla Beyana fedla şehadetê dike ku afdal e loma wê li pey amê zikir bike. Çima? Li'enne fî îqametiha îhya'ul huqûqî we teshîhiha. Şadeyî wextê ku bi cî were anîn, heq û huqûq tên îhyakirin û heq û huqûq rast dibin. Her kes heqê xwe distîne. We fî rey we fî reyyiha we fî zeyyiha zey wallahu alem di zayîkirina wê de. Seyda He men'iha Seyda tamam tamam we fî men'iha we fî zeyyiha yen we fî men'iha di men'a şehadetê de tadyi'aha we îbtalaha ev We fî zeyyiha we fî zeyyiha di îxfa wî de yanê nixaftina wî de ha. Seyda li binî tîb Seydayê Mela Salih Li binî tîbî divê we fî zeyyiha ey men'iha men'a şehadetê ya li binî nivsandiye ez ji ber xwe navê ma. Wala zey tefsîra dinê dibê ve fî îxfaîha yanî alûsî jî mêze kir dibê îxfaîha. Tamam neyse. Way nivîsandiye de tişkî nabe. Eynî mana tê Seyda. Çunkî zey bi mana lîbas e. Hani dibê zeya ulema filan îja weka lîbas kî li wî şehadetê bike şehadetê mexfî bike ha biş veşêre yanî ha. Deqek ya zolan. Ha zey bi mana melekê. He? Ew şehadet nine. Sadaya bêbextî bide. Ew zûr e zûr. Zey. Seyda zeyha heye ya ew bi mana men'a be yanî ew weka di mana lêkeve yek maneka mecazî ye yek jî a heqîqî ye. Weka îxfa û men'a yek heqîqî ye yek mecazî ye wisa çêdibe. Zey, zey ji lîbas re tê gotin. Erê ew ew wisa ye seyda ew ya a heqîqî ye a. Îca lîbaskirina şehadetê yanî gaye îxfa wî. Yanî îxfa şehadetê de tedî heye. Ew mana heqîqî ye seyda az Mela Şakir divê men'îha ew bi rêya îstîareyê wisa gotiye men'î. Wala min negotiye tîbî divê li qusûrê nenêrin. Tamam ew jî ew jî wisa dibe yanî mesela kelîmekî di erebkî de belkî 50 60 mane jî heta hene. Belê. Ve fî zeyyiha tadyi'aha yanî digo eger ev şehadet were xefîkirin ya were men'kirin ew çaxê tadyi'a van heqa van heqa zayê dibin ve îbtalîha û hev heq tên îbtalkirin nayên rastkirin yanî heq û hiqûq îbtal dibin. Belê. Wala min heta bira lê nêrtî dixwazî bira heya bira be çi bê ayetê dirêj. Bes e. Haydi esabekumullahu xeyrên kesîra.